Ew kesê ku talibê xeyrê pura guh bide vê mewlûda pêxember e. Yek rîwayet ku ji Muhemmed hatiye qedrê mewlûda me ê ku girtiye. Hin pere mesref kirî ber mewlûdê wek çiyakî zêr di xeyrê de didê. Lê Ebû Bekirê Sidîq gotî bira kî di ber mewlûdê re serfkê pera. Hem bi dê xwendin bizanê qîmetê bû hevalê min di rêka cennetê. Got Umer Mewlûd gokî teqdîr kirî wî ji xwe re îslamiyetî îhya kirî. Gotî Usman mesrefa Mewlûdê deyn wek tu çûyî xezweya Bedr û Huneyn. Hem Elî derheqê wê de gotiye qedrê Mewlûda Muhammed girtiye. Wê bi îman derkeve bal axretê, bê hîsab ew kes diçê nav cennetê. Surrê sextî fexrê razî hem Cuneyd Yafî'û me'rûfê kerxî ey Ubeyd. Her weha şêx û welîyan yek bi yek wesfê Mewlûda Muhammed dan gelek. Gotine ku ew mirovê qenc û zan bake çend ehl û birayê misliman wergirê lubsê munasib bêhnê xweş mewlûdek da xwendin û ba dilkî xweş. Wê herê heştê digel sefa berê dêve xwe avê ji hewdê Kewserê ê ku xwendî ser perazê de bûyî ji boy Muhammed nabê vala destê wî. Got sual jê tê kirin bi izna Xwedê ew di qebrê de cewabek xweş didê. Xaniyê Mewlûd got tê de xwendina tê hemandin ew ji diz û dijmina. Hem jî şewt û xerq û afat û bela hem hesûd û çav xerab û hem xela meclîsa Mewlûd got tê xwendin li wê lê heta salkî melek naçin ji wê. Ew didin rehm û selatan ser kesê daye xwendin mewlûda wê meclîsê kî bi mewlûdê re deynê xwarinê çend misilman guh bidin vê xwendinê. Ê bi xwê zad û teamê mewlûdê têne qelbê wî hezar rehmê Xwedê ger bi xwê hin xwê genim ya şerbetê ew ji qelbê wî dibê her illetê. Ew kesê eşqa Muhammed pê re bê go bike qesda ciyê mewlûd hebê go herê wê meclîsê bi vê niyetê her wekî wî kiriye qesda cennetê. Kî dixwaze go Muhammed şa bibe qîmetê vê mewlûdê wê zanibê lew bi hubba wî îman kamil dibê cenneta baqî bi wî hasil dibê. Ê go qîmet dane mewlûda nebî bûn xwediyê qedr û keramet ey ebî pur ji eşqa wesfê wî mesref kirin wan meqamê alî xeyrê pur birin. Em bi çêbûna Muhammed pir xweş in, em misilman serbilind û dilgeş in. Ez ji dana wesfê dûr im heqîr, nîne eşqa dil mirî me ez feqîr. Hûn ji eşqa dil bibêjin berdewam, ser Muhammed es-selatu wesselam. Es-selatu wesselam aleyke ya Resulallah. Es-selatu wesselam aleyke ya Habiballah. Es-selatu wesselam aleyke ya Nebiyallah.